Temaşevanên ARK û guhdarên Rêbaz FM ez ê vegerim ser babeta plan û stratejîya nû ya Amerîkayê ji bo Rojhelatê Çemê Feratê û Sûriyê ku tê de wê rê li ber hebûna Îranê û zêdekirina wê hebûnê li Sûriyê kêm bike. Li ser vê babetê niha mêvanê min Fêsal Naso endamê Komîta Navendî ya PDKS'ê bi riya Skype'ê li gel min e. Berê zema te baş be, xwendina te destpêkê de ser vê plan û stratejiyê çi ye? Dem baş, saet xweş be. Belê. Bi rastî piştî ew cenga Iraqê û Îranê derbas bû heft heşt sal e berdewam kir û ew rejîm her du rejîm jî daxwaziyê wa di tiştna de hebûn û di di wê qeyrana wa de jî her du alî jî negihane tiştekî bi hev re. Piştî wê ew Amerîka wa derbasî Iraqê bû û rejîma Sedam çû, di hingê de jî Îran gelek gavin dirêj avêtin ji bo wek ew dibêjin mirînê xwe yê dînî ew bibine serî di Rojhilata Navî de û bi taybet jî di Sûrî û di Iraqê wana de. Îro ew ew kerîdora ku dixwaze bi rastî dewletê Ewropî û taybet jî Amerîka Wek çavê xwe li pîlanê Îranê digirtin, heta ku îro çar paytextê Ereba îro di bin destê wê de ne, Sûriye û Beyrûd e, ji te re bêjim Iraq e, ev îro niha jî berê xwe didê Behrên û Qeter jî dewletekî ew meşîxekî gelekî nêzîkê wê bûye. Ew berjewendiyê wî tîne wek ku ew dibêjin di Hîlalê Şîî Îro ew ji wê jî meztir dibînin divê bûye El Bedre Şîî. Îro ev tiştê ku dema ku li Sûrî çêbû piştî demek baş derbas bû, Amerîka wa dixwazin wek bê ew sînorekî li pêşiya wî deynin ku nikaribe bigihêje ava spî û di wek dibêje di Sûriye de gelek bengehine xwe di warê raman wa de di hundirê Sûriye de çêke. Baş e mamoste Fêsal. Ji destpêkê de Îran plan û wê meşarî'ê wê li deverê eşkere û diyar bûn. Çima niha Amerîka wê dest bi danîna plan û stratejîyan bike? Çima wê demê di dema ku Îran dest bi planê xwe kir, çima di wê demê de Amerîka nebû rêgir? Ew siyasetê Amerîkî û siyasetê Ewropa ku dimeşênin di Rojhilata Navî de bi çavê xwe jî dibînin, her tiştî dibînin û zanin û gelek tiştin jî bi biryarê wa tê kirin. Rê didine wa heta ku meaxizê wa çêbibe, meaxizê wa çêbibin û ku bibin li ser wa wek piştre ku wek dibê hicetekî wa çêbibe ku bikaribin derbasî mentîqeyê bibin û li wa xin. Yanî bi kurtayê mirov dikajê bê dikarin bêjin wek erebî tê gotin tewrîta Îranê yanî tewrîta Îranê bê kirin û ev qudratê wî leşkerî û sarûxî û ew tiştê ku çetkê balîstî wana dixwaze îro wî tevê jî istinzaf bike wê zeîf bike û tiştê ku bixwaz bê wek dibêje tiştê xwe ferd bike li ser. Îro li xiste Sûriye de û di Iraqê de û di Libnanê de û di Yemenê de, di Yemenê de gelek qelenê mezin tê de danîne, gelek leşkerê wê hatine kuştin, bi milyaratê dolarata tê de xisiriye. Di hundirûyê Sûriyê de dîsa bi seda leşkerê wî û kesê rêbazê wî ne hatine hatine kuştin û bi sedê milyonê dolara jî xisareke mezin daniye. Tev jî no Îran aboriya wî gelekî va jimarê mezin ji dolara te belkî tehmûl jî nake miletê wî îro di bin xeta feqîrtiyê de belkî 30% îro di bin xeta feqîrtiyê de derbas dibe hemû jî di warê aborî de xiste warê çekdarî de û ev siwarîxê û top û leşkerê ku çêdike di vî hawayî de. Îro Îran ew mecala wa sala bi temametî daye de heta ku wek rojeka îro ku bikaribe Ew qudratê ku çêkiriye û pîlanî bi temametî nas bike û zehftirî jî bide erdê. Baş e li gorî vê plan û stratejiya Amerîka ya ku daniye û ji 11 xalan pêk tê, baş e wê pêşeroja Kurdan bi taybetî li Iraq û Rojavayê Kurdistanê yanî li Herêma Kurdistanê û li Rojavayê Kurdistanê wê çi pêşeroja Kurdan be li gorî vê stratejiyê û Kurd wê çi sûdê jê wergirin? Amerîka wextê derbasî Rojhilata Navî dibe û taybet jî heke di Sûriye de weke di Iraqê de ev dewletê mezin ti kes nikare wek divê dîwara li pêşiya we deyne ew xwe yê biryaran e ew xwe yê pîlanan e ew tiştê ku dixwazin derbas dikin derbas dikin yanî. Bes heta bimîne ku wek rîdo xetekî ji xwe re bibîne û ser derbas bibe. Îro hinceta wê derbaskirina wê bi navê ku terorîst hene DAIŞ û Cebhet El Nesra û wana dixwaze wek dibêje ji wana xilas bibe û îro yê ku şerê DAIŞ dike û yê ku berxwedanek mezin jî di ber welatê xwe de di Sûriye de jî weke di Kurdistana Iraqê de jî baş hate kirin di wê meselê de. Li gor ez zanim dor 1700 800 şehîd ji pêşmerge di ber de hatine şehîdkirin dijê DAIŞ. Îro dibînê Kurd nêzîkê xwe ne îtîmada wan ser Kurda bê kirin. Kurd jî kesin şervan in, leşkerê wan hene û îro ji Amerîka re gelekî pêwîst e ku ti kes jî Hevbendiya wî ew helîfê ku pişta xwe bi temametî bidiyê de ji xeynî Kurdan nabînê. Berî demekî we tev de jî di di ragihandinê wa de we didît çekdar in dane ew kesê Nesra berî demekî wa wek dibêje wa tedrîb jî kirin talî ew çekdarê ku dabûne wa teslîmê hinekê dî kirin û ew firotin ew sîleh nema ku ku bikar bê piştgiriya wa jî bê kirin. Ji xeynî Kurdî dimînin ku ew Bikaribin ramanê wî, ew bîr û behweriyê wî, ew berjewendiyê wî derbasî mentiqê bike. Kurd jî tirê li pêşiya me tune ne, ew kesê ku bikaribe me biparêzê, em ê destê xwe bidinê de yanî. Wek berjewendî di navbera me her duka de dimîne mutebadil e yanî. Baş e, di wê plan û stratejîya Amerîkayê de behsa avakirina hêzên nû, avakirina partiyên nû, laşên siyasî yên nû li devera Rojhelatê Feratê tê kirin. Cihê we wê di wan deveran de hebe û di nava wî laşê nû de? Belê, ew me berê jî ji wan xwestiye, berî demekî dirêj jî û belkî niha jî em ji wan dixwazin. Îro miletê Kurd bi temametî pêwîst e ku çekdarê wê jî hebin, ew çekdarî ku bikaribe gundê xwe û bajarê xwe biparêzê yanî. Yê me ji bo yê me ke Encumana Niştimanî Kurd pêşmergê Rojava hene bi jimara we belkî zêdeyî deh 12 hezar kes hene û hemû jî kesên çekdar in û û ser çi sîlahê ku heye jî tedrîbkirî ne. Xibreta wan jî di meselê de heye. Me ji wan xwestiye ew jimara ku dixwazin Tirkiye bibûre. Amerîka dixwest 30,000 kesî leşker çêke. Yê me berê jî wek dibêje ew jê cahiz in ku derbasî mentîqê bike ku bikaribin gundê xwe, welatê xwe û miletê xwe biparêzin yanî. Ev tiştê ku Amerîka dixwaze bike ew di bajarê Qamişlo û Hesekê û Dêrezorê wana de wê rojekî û nêzîkî jî wê pêwîst bê jê re ku wan pêşmerga derbas bike bibin wek berevaniyekî di ber miletê xwe wa de jî û di ber wek berjewendiyê wî de jî bê kirin yanî. Belê, gelek spas ji bo tevlîbûna te Berêz Fêsal Naso, endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye bi riya Skypê tu li gel me bû.